Viyan Texîlê werdigirim ku parlamantara berê ya Iraqê ye, mêvana min e di vê geştê de û behsa karvedanên vî şerî kir. Heta herwiha metirsiyên van grûpên ji asa derketî di nava Iraqê de. Çarenivîsa Iraqê dê ber bi kî ve ben eger sinûrek ji bo wan nehête danan. Birêz Viyan Xan, Tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bizanibîn yanî ev grûpe, grûpên ku niha di nava Iraqê de yanî bê guhdana hîç yasa û rênmayekê, hîç wijdaneka mirovatiyê yanî çep û rast êrişan dikene ser Iraqê, ser Herêma Kurdistanê. Bi nerîna heve eger ev grûpe nehêne kontrolkirin yanî çarenivîsa Iraqê dê ber bi kî ve be? Gelek spas bo we û bo Kurdistan 24. Aya ev grûpa têt niha nû ne, niha hatîne yan ji mêj e ev heyne li li ser erdê Iraqê bes deng bo min vegerê bê zehmet. Ev grûpa te ne nûke ne û hikûmeta Iraqê agadarî van grûpa tin. Aya ev grûpa têt eskerî ne Li bin çetrê hikûmeta Iraqa federal in yan eve îsabat in? Kêr na em bêjin eve grûpa têt na asayî û na qanûn e. Eve ya îsabat in û lazim e hikûmeta Iraqê helekê ji wan bibêhnê, wan bigirê, wan sica bida, wan muhakeme bide. Yan eve heke hindek navê li xwe kirîne û li bin vî navî ne û elesas eve Muteelliq in bi hikûmetê û bi hindek muessesatê emnî lazim e helekî bo wan bê dakirin Baş e. Tu niha li Bexdayê Li hemî dewletan. A tu niha li Bexdayê yanî ew axiftinên li pişt perdan têne kirin li Bexdayê çi ne derbarê çarenivîsa Iraqê, beşdarbûna Iraqê di vî şerî de, kotûbendkirina van grûpan e? Hemî siyasetmedarêt Iraqê peyvan ew e ino Iraq lazim e çi dewrekî wan nebê li vê vê şerê û nekêşine vî şerî. Çunke ne şerê me ye. Şerê du dewletan ne şerê Iraqê ye, ne şerê xakê Iraqê ye. Û bes seytera wan hendekî ji ew grûpatê daxilî hikûmetê jî murtebit in bi van fesaîla. Ji ber hendê dewletek li daxilî dewletekê ye. Dewleta emîq, dewleta dî gelek bi quwettir e ji dewleta Iraqî ke a xweya ye. Wisa xweya dike we illa çi dewletek nîne li dinyayê şer li gel xelkê xwe bike. Ev dron û moşekê têne ser Herêma Kurdistanê ji derve nayên. Ji daxilî erdê Iraqê xakê Iraqê tên. Sual ew e, sual sualekî girîng e. Aya ev ev dron me'melêt wan heyne li van dera çêdiken? Heke me'melêt wan heyne lazim e hikûmet destê xwe bidate ser vî tiştî ke xelet e. Heke ji derve tên bo wan çi mûşek bê çi dron bê eve jî bi rêya menafizê resmî û xeyriresmî derbazî Iraqê dibê. Ba pirsiyareka dîke bikin yanî cihê teecubê ye yanî kî serperiştiya van grûpan ke yan kî tewcîhê dete van grûpan e? Demekê de dihî êrişî Duhokê mala Serokê Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Cenabê Serokî Serok Barzanî jî dihî got gotê ku çendîn caran êrişî baregehên me hatîne kirin. Û di heman dem de çarçoveya hemahengî dibêjîtin em protesto dikin, îdane dikin, cihê qebûlkirinê niye, hikûmet bi heman şêwe, parleman bi heman şêwe, Îran û Supayê Pasdaran bi heman şêwe. Yanî pirsyar ev e kî wane yanî tewcîh diketin, tewcîhê ji kî werdigirin ku êrişî ser Herêma Kurdistanê bikin? Ekîd hendek cîhatê ke mustefîd in ke belbelek çêken li Iraqê û bi taybetî nêva Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Fîdral ew van tişta dikin we îlla mûşek û dron tên ji dewr û berê şiyan ser hidûda Herêma Kurdistanê ji daxilî xakê Iraq ekîd eve hendek cîhat heyne Murtebit in bi dujminêt Iraqê û dijminêt xelkê Kurdistanê. Ev ne ewel car e Kurdistan tûşî meşakil û ew bibê li gel xelkekî me çi me çi zerer me zerer nekiriye bi yekî belam gelek xelk heyne divên Kurdistan û xelkê Kurdistanê bikişne vî şerî. Belam giring ew e ev dron û sarox ji kî derê tên, çawa hatîne, çawa gehiştîne sinûrêt Herêma Kurdistanê, çawa Mûşekitgehê mala serokê perleman. Hikûmeta Iraqê zanyariyên vê yekê hene? Çarçoveya hemahengî ev zanyarî hene? Mefrûda hikûmeta Iraqê bizanibê. Hikûmeta Iraqê mefrûda cîhatêt emnî û îstîxbariyêt wan hebin zanin ev ji kî derê derdikevin û kî ne. Bes wextê serpoşî ser wan çêdike. Û lîcan dirûst dike yan beyanatêt îstînkar û îdane eve ne hel in. Baş e, Hel vêyan ew xwe. e ka carê Tu em wan bibêhnin kî ne. Aha, cenabê te niha li Bexda ye, ji biryarên navendê jî nizîkî, piştevaneka serekî ya fraksiyona partî jî li Bexdayê. Yanî hikûmeta Iraqê lîjneyek pêkîne, Mihemed Şiya Sûdanî lîjneyek pêkîne ji bo van êrişên ser Herêma Kurdistanê têne kirin taybet ewa duya ser baregê ya mijin mala Serokê Herêma Kurdistanê. Bi nerîna te hikûmeta Iraqê şiyanên aşkrakirina van grûpane hene yan dane yasaya van grûpane hene ku bidene mehkemê yan dadgehê? Cewabeke muxteser û wadih nexêr. Li vê derê li Bexdayê tiştek heye dibêjin heke we divê tiştekî hûn da bikin lijnekê bo re çêkin. Belam ew lijne wextê li gel Herêma Kurdistanê ye teban ev e ferq e. Çunke yanî qiyadatê Herêma Kurdistanê û hikûmet heke daxilî vê lijne bê qebûl nakin îlla bizanibin ev e kî ne. Bes aya hikûmeta fîdral, hikûmeta Iraqî tecerruê dike bêjê ev e kî ne. Hezaran lijne çêbûye û zanin kî ye musebibê van tiştê çêdibê belam çi deng bo ra dernekeftiye. Baş e, Çunke Viyan Xan. weka me gotî hikûmeteka dî daxilê hikûmeta Iraqê heye ji hikûmeta fi'lî bi quwettir e. Niha Amerîka bi berfirehî li baregeh û pêgehên Heşda Şe'bî didetin li hemî Iraqê, li hemî navçeyan. Di nava wan de di Mûsilê jî. Heşda Şe'bî li Şingalê jî heye. Niha rewş li Şingalê çawa ye? Li baregehên wa dayne, baregehên xwe çol kirîne. Niha rewşa Şingalê çawa derbas dibîtin? Wellahî bedaxewe rewşa Şingalê her ji bîdayetê ne xweş bû û niha jî ne xweş e û duhî jî li hendek meqerat û ewêt me yêt pêşmergeyêt me dabûn li ser sinûrê Herêma Kurdistan. Rast e dûr e Kî lê çepekî dabû? Şingalê belam mûşek û dron lê dabûn ji rexê Til Efer û Iyadiye û wan dera. Wan ketibû. Elhemdulillah çi ziyaneke beşerî nebû bes belam eve hêriş e. Eve hêriş e ji xakekî Iraqî bo Kurdistanê. Eve muşkileka geleka mezin e. Belam wextê Emrîka li meqeratê Heşd Şe'bî de eve ne sûcê Herêma Kurdistanê ye. Wextê ev meqeratê Heşd Şe'bî dibêjin em red didin ser muessesatê diplomasî û sefarat û qunsuliyat Ma eva Bexda tijî sefarat û qunsuliyat in. Boçî li vê derê tiştekî wisa nakin? Çima tên hêrişê ser Herêma Kurdistanê dikin? Wextê ev dronê wan eşwaî digehne Kurdistanê, wê li malê xelkê kevin, wê ziyanê gelek hebin, çi ziyanê madî çi ziyanê manewî. Eve jî muşkileka geleka girîng e. Eve medbeta pirsiyareka geleka girîng aya. Noka Iraq li wextekî hesas e. Sibe di sibe heke şer xelas bû hikûmet dê ê te pêk ênan. Aya em lazim e nefsa wan eşxasa îxtiyar ken ke hikûmeteka wisa zeîf nikaribê seyterê ser ev çekê ê xaricî qanûn û xaricî ew bê û ev Baş e çekê Viyan Xan. Iraqî ke tehdîda bo Herêma Kurdistanê yan na? Viyan Xan, pirsiyareka sade. Hikûmeta Iraqê zanyarî hene ku cihên van grûpane li kî ve ne, ev çekê li kî ve tînin. Weke te gotî me'melên wan li kêrê ne dirûna xwe dirûna li bazarî nakirin. Hetmen kargehek heye bo dirustkirina van dirûnên bêserûber. Yanî hikûmeta Iraqê zanyarî li ser hemiyan hene? Di rêge heyne ya me'melêt wan heyne li daxilê Iraqê û eve jî ne tiştekî yasa ye çi qanûnek ne dîfa û ne daxiliyê heyne ke me'melê dron hebin li daxilê Iraq ê didwê bi rêyek hatîne daxilê Iraqê bûne ew rê kî derê ew kî ye û çima hikûmet seytere ser wan kî rê daye wan ev mûşek û ev dron çunke mûşek ne tiştekî sehel e ne fîşekeke kiçik e wê derbaz bê eve mûşek in çawa derbazî erdê Iraqê bûne yan heke êt Iraqî ne êt sun'a Iraqî ne fe çawa çêdibê çi qanûnek mesmûh niye kev sîlahê Iraqî il xelkê Kurdistanê bidin. Eve eza muteekid im hikûmeta Iraqî van tişta zanê bes îhtîmala nikarin, newêrin aşkira bikin ka eve kî ne. Paşa Viyan Xan, pirsyareka dîke dûr ji babetê şer û alozî û êrişkirinan. Cenabê te li Bexdayê ye. Ji bo dirustkirina lobiyê ye bo hilbijartina serokkomarî bo partî ku pişka Kurdan e yan peywendî vî babetê ve niye? Ne wala pêwendî bi vê babetê nîne bes fî kul ehwal em piştgiriya yanî mureşehê xwe dikeyn Serokê Komar û Doktor Fuad Hisên yek ji wan şexsiyatê dike fi'len heke ev mewqe'e wergirt dê texîreke geleka mezin çêke çunke Serokayetî, Rîasa Cumhurîye, ne tiştekî asan e biheyt mecmûeka dî gelek îhmal kirîne. Heke şexsiyeteka partî û berbijêrê cenabê seroka vî mewqeî wergirê em muteekid in ke gelek gorankarî wê ê ser hemî Hîç gorankariyek hatiye kirin Viyan Xan yanî hîç guftûgoyek, peywendiyek, lêktêgeştinek digel Yekêtî Niştimanî Kurdistan bo yek kandîd Yan partî hêşta mukir e li ser vê çendê ku kandîdê xwe derçînîtin. Ema musir in ser kandîdê me derkevê û îlaqatêt me di baş in û mubahesatêt me di baş in gelek li gel hemî etrafa û bi rastî şexsiya Doktor Fuad Husên ew şexsiyeyê ke fi'len ev mensiba dê Ew dê îzafeke bo vî mensibî. Baş e, îlaqatên we baş in. Eger sibehî kombûna parlemanî bête kirin, di wê baweriyê de ne ku kandîdê hewa serkevîtin? Tesewira min kombûn heke çê bibêjî ya nîsab çênabê ya nagehne ewekê. Çunke mewaqi'êt wisa yanî tefahumat jê re divê. Ne mucered nû wela em ê çin û em ê îxtiyar kin. Eve tefahumat e, eve Çunke em daxilî vê vê sistemê bûyne ke muşareke em li vê proseya siyasî dikeyn ne meten ferzê îradat ne yekek dê parlemanî yan ne? Heke hate kirin jî min ne behwere ew nîsabe dê hebê di celsekê eqid kin. We kar kiriye şol kiriye bo vê çendê nîsabê têk den? Têk biden em tiştekî têk nadên. Em daîmen li ser heq û qanûn dimeşin. Mureşehê me heye û mureşehê me yê bi quwet e û em dê înşeallah derbas keyn û bi tefahumat li gel hemî me navê em yekî bişkênin. Em li bin çetra destûr û qewanîn dimeşin û em temenna dikin jî dost û birader û hevalêt me jî her eynen ew fikre hebin. Her bijît Viyan Dexîl Parlamentara berê ya Partî Demokratî Kurdistan. Li Bexdayê digel min bû. Spas.